Emircan Bozkurt 5 sal berê li Amedê ji malbata xwe vediqete û tê Enqerê. Ew li vê derê bi torbeyê xwe yê kaşkaşik kolan bi kolan digere. Di nav zibilan da qiş û qalên bermayî ango, kaxit, plastik, teneke, hesin û her wekî din tiştên xurde dide berhev û dixe nav Tirkiyê xwe. Emircan ana di 16 saliyê xwe de ye. Yên ku di temenê wî dane diçin dibistana. Lê ew ana ji bo debara malbata xwe kar dike. Ez Diyarbekirê hatîme yaşê me 15 e. Ez 4-5 sene hani heye ez Anqereyê da me. Ez verê hatîme bera pê me, ez dişxolem, ez derim motorê çekçekê. Ez verê karê xwe meze dikim. Kuşkê ku du birayên Emircan hene û ew jî mezinê wan e. Bavê wî astengber e û nikare bimeşe, diya wî jî mazûvan e. Ew perê ku qezenç dike ji bo debara malbatê dişîne Amedê. Emircan destiyê serê sibê radibe û dest bi karê xwe dike û heta derengê şevê jî karê xwe didomîne. Saeta heta yazdê û yek ez têm, ez verê têm barê xwe ev dikim. Verê îşê xwe meze dikim, ez derim nan dixwim. Têm dîsa derim îş, ez êvarê saet yekê de têm. Emir biraz yemir. Emir 16 salî. O bi vê emrê xwe, bi vê keda xwe ji bavê xwe yardımcı dibe, ji dika xwe yardımcı dibe. Xwendinî zaten hezib bixwîne ama nikah bixwîne. Ew wisa gilî yaşama wî berdewam dibe. Wek her zarokekê xiyalên Emircan jî gelekin. Lê ew li ber bê derfetiyan ji van hemûyan dûr ketiye. Ew dibêje heke îmkanê min heba min dixwast bibim doktor. Evê me hebû ez ana doktor ya polîs bûm. Ver nabe ez verê de dişxolim çi bibe nizanim. Ama îmkanê me hebû ez mektebê de çûm nizanim wela gerçe bibe. Emircan Bozkurt ew dibêje bavê min nikare bixebite û nexweş e. Lê heke îmkanê min heba min jî dixwast wek zarokê dunyayê bixwînim. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.